Xwedî li derketina saziya xwe perwerde dikin. Em dixwazin çi saziyê me heye, çi miletê me heye perwerda silah bibînin û îro em di cewekî de li rojane tevî êrîş li ser me hene. Em dixwazin çi miletê me hebe îro ji saziya bi, civak bi xwe bielîmin perwerda silah. بالقوة ما تنفع. هاي اسطوانة الرأي. هاي البابوس. ولا نادي. أول طلقة تطلع على بيت الناس، أول حركة، ثاني حركة تطالع على برا. أول مرة نرمي المخزن. هذا اسمه المخزن. هاي لوحة الأمان. تعلم بس دقيقة. شلون بس كانت؟ Ji bo êrîşê Tirkî ev ji 2012 de heya ana ser me êrîşê hovane li ser me ye. Ji xwe em wek HPC em hemû civaka xwe birêxistin dikin him perwerda siyasî him perwerda silah û fikrî jî. Ji xwe civaka me jî ji destpêkê û heya ana em wan gişa perwerde dikin hem fikrî hem silah ji bo fikrî jî hem nas bikin bê fikrê û fikrê serokatî çawayî û hem ji bo silah jî hem bielimin çawa parastina axa xwe welatê xwe bikin parastina mala xwe bikin zarokê xwe bikin. Ji bo bajarê Til Temir ev ne salek û ne du sal û ne sê sal ev êrîş ser e. Ev gelek sal ev 7-8 sal 10 sal teqrîben ev ser me ye ev êrîş û em amade ne ji vî tiştî re û em hazir in. Êrîşek çêbe ji xwe em amade ne ji vê êrîşê re wek bajarê Til Temir em amade ne. Yani em zû di vî tiştî din em giş amade ne hem bi muesesatê xwe hem bi civaka xwe re em ê pî pî bi şervanê xwe re bin. Belkî em xeta pêşî negirin lê bes em li pişta em ê li pişta û piyê şervanê xwe bin zarokê xwe bin em ê pî pî bi wan re bin. Pêwîstiyê me ana gelkî bi parastinê heye berê jî hebû bes ne wek ana ana me gelkî çî kiriye wek nefîr am îdara zatî çêkir me dest pê kiriye em û hevalê xort pî pî dest bi dest em him hevalê jin him hevalê xort ino ev êrîşê hovane tên ser me ji dewleta Tirkî de hem ser zaroka hem ser zilamayê ev terçî ser zaroka û ser jinayê ev êrîşê hovane ji xwe em jî dixwazin miletê me bielime silah jî û fikrî jî ji bo nas bikin bê çawa xwe parastin bikin di roja teng de. Wek serokatî gotî jî bi wek gul çawa xwe parastin dike bi stiriyê xwe em jî dixwazin miletê me wilo hem bi silahê xwe hem bi fikrê xwe xwe parastin bikin. Wek Şengal çawa wê gavê ev êrîş ha ser wan yanî ne perwerdekirî bûn ji bo silah hem jinê wan hem zarokê wan hem xortê wan ev êrîş ha ser wan yanî em jî dixwazin wek mînak ji me çêbû wek Şengalê wek xêrî wê em dixwazin miletê me ana amadeyê jî em hîn wan amade dikin ana gelek jinê me hene ew jî bihemlin dixwazin bielimin çawa xwe û zarokê xwe û mala xwe û civaka xwe û komîna xwe civaka xwe birêxistin bike parastin bike hem erê bihemlin jî bes ew daxwazayê ino bielime yanî ti pirsgirêk jêr tune ino mesela bê bihemlim ya ez nikarim ya virdê wê daxwazayê pir xurt e hem ekter jî wek jin daxwazayê bêtirî yanî dibe ji bo ez mala xwe û mala xwe zarokê xwe û komîna xwe parastin bikim. Ino dayik timî dil bi şewat e. Daxwaza me miletê ku bixwazin jî bên wek bajarê Til Temir bê hêza cewherî û daxwaza îslah bi fikrî bi em amade ne ji vî tiştî re. Û em dixwazin hemû jinê me ê bajarê Til Temir bên û xwe bielimîn hem fikrî jî û hem silah jî daxwaza me ev e. Helale Aliyan أم الشهيد شربان استشهد ابني بال 2017 واحنا قاعد نتدرب اليوم على هالسلاح. احنا من سكان هالمنطقة هاي من تل تمر من دور جدودنا لهالدور هذا واحنا سكان تل تمر واحنا مقاومين واحنا قاعد نتدرب على سلاح لهاليوم هذا الثقيل. اخر نفس بدنا نقاوم وما نترك ارضنا وعرضنا. اليوم اني شايل سلاح الشهيد، شايل سلاح ابني، وانا ام الشهيد شرفان. انا اليوم قاعد اتدرب على السلاح لانه هذا سلاح ابني ورفاقة ابني واخوان ابني وكلها من اي مكونات كلها ساندة ظهرها. احنا جاهزين، الامهات كلها جاهزه ونسوان الشهداء جاهزه وخوات الشهداء جاهزه. أولاد الشهداء جاهزين، إخوان الشهداء جاهزين. Destpêkê de birakî min şehîd ket li di şerê Xêbiş de û piştî wê bi heşt meha birayê min ê di ser lostîkê bû ew jî şehîd ket û ev navbêna wî û navbêna her du birayê min ê di de Ez yê hanê za bûye ket meha pênca şehîd ket ê sisiya. Birayê min ê dawê vê car li qilê şehîd ket yanî ne şer hebû ne êrîşa çeta bû ne êrîşa tirkî bû. Nîzamê bûn destê wan hat şehîdkirin. Xiyanet dorayî ketin yanî bi wî hawî şehadet da. Ji her dewletayî ji tirk ji DAIŞ yanî îro ro te ji her hawî êrîş tên me. Hembera wan em ê jî bi quweta xwe û bi silahê xwe û bi Yanî bi yepeka xwe û bi miletê xwe yanî em ê miqaweme bikin. Îro perwerda me yî sîlah heye. Vekirin û girtina sîlah heye. Ev perwerdaya a sîlah gelkî ji me re muhim e. Ma inu berê ji me kirî bes hîna yanî ji me re dibêje. Yanî muhim e yanî mezin û biçûk vê perwerdeyê derbas kin. Ji bo em dîfaa vî beledê xwe bikin û em yanî em şopa şehîdê xwe jî bikin û em ti carî ji xiyanetê re serê xwe dînînin.